Heyderê 13 salî ji Qamişlo ye. Her sibeh berî dide kar dewsa ku berê xwe bide dibistanê. Malbata wî dibêje Heyder bi karê xwe him alîkariya wan dike him jî ber destê xalê xwe fêrî hostaya pîşesaziyê dibe. Ê rabû bavî û cayê ji min gotin ku Cabir tê lawkê me tê bibicem xwe dikanê bi elim û senet. Wextê me anî ji wilo gelekî piçûktir bû. Yani yek çar serê sê salî çar salî nakê li cem min e. Min anî senet û bi elim û senet li cem xalê xwe li vê de. Diyardeya zarokên karker di nava şerê navxweyî li Sûriyê de gihiştiye asteke metirsîdar. Li gorî şopîneran, rewşa aborî ya xerab û lawazbûna sîstema xwendinê du sedemên sereke ne ku malbat berê zarokên xwe bidin kar dewsa dibistanê. Li gorî zagonên Rêveberiya Xweser karkirina zarokên kêmî 15 salî qedexe ye. Lê diyar e cîbicîkirina zagona parastina zarokan rastî astengiyan ve tê. Rastî weke min got yanî êşê zaroka pir in û û meşakilê wa jî û pirsgirêkê wa jî gelekî pir in. Meclis hat avakirin a zarokan. Dibê ku ku helne cizrî derkevin ji bo va zarokan. Belê navendê me hene yanî ji bo wan. Em ew navend ez nikarim bêjim te ino bi giştî ino ev zarok tevlî Yanî cihê xwe digirin di wan navende de. Ji ber rastî hejmareke pir jî heye. Hîna zarok hene ino em karibin xwe bigihînin wan û di wan navende de cihê xwe bigirin jî û parastina wê zaroyê bikin. Karbidestên Rêveberiya Xweser dibêjin, zagon tenê têra parastina zarokan ji karkirinê nake. Bi taybetî zarokên ku di warê pars û danheva çopê de tên bikaranîn. Ev navenda Helepçe ya zarokan e li gundewarê Qamişlo ye. Di heyama 18 mehan de 600 zarok ji nav karê çop û parsê hatin danhev û derbasî vê navendê bûne. Ev hejmar pir metirsîdar e ser asta herêmek wek ya Cezîrê. Zarok di navbera du meh heya şeş mehan li gorî pêdiviyên perwerdê dimînin. Beriya ku ji bo malbatên wan bên radestkirin. Em wa dielimênin, em wa fêr dikin. Em dixwazin va zaroka biparêzin ji cemî enwaê îstixlalê yê ku li derve wa dibînin. Meselen ji aliyê îstixlalê ve ê ku wa dielimênin, wa dişênin ji bo karê muxederata, ê ku wa dielimên ji bo karê diziyê wa ji xwe re dişixulênin. Hinek hene wa li cem xwe yanî mecmûetek heye wa li cem xwe dişixulênin ji bo karê çopê jî. Wa dişênin çopa dibê tişta ku welev da hevdû devê ce ji me re pera bînin tişta bînin. Karbidestên navendê dibêjin ji her deh zarokên ku tên radestkirin malbatên wan çar zarok careke din li karê çop û parsê vedigerin. Li gorî UNICEFê di 2022 wan de herî kêm du milyon û 400 hezar zarok li Sûriyê nikarin biçin dibistanan û berî didin kar. 12 Hezêranê roja cîhanî ya li dijî karkirina zarokan e. Li deverên Kurdên Sûriyê tevî karînên kêm, hewlên rişt hene ku vê diyardeyê sînordar bikin. Lê diyar e ev yek li rastî gelek kêşeyan ve tê. Di serî de rewşa aborî ya xerab. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.